Alavên ragihandinê yên fermî yên rejîma Sûriyê ragihand ku hêzên wan yên çekdarî yên berevaniya esmanî rûbirûbûna destwêrdanek esmanî li rojavayê şema paytexta Sûriyê de kirine. Ew jî di demijmêrên destpêka Sibha îro de. Heman jêderan got ku nûçeye derbarî derbasbûnek esmanî lê devera Dêr el Eşaîr li gundewarê şema paytexta Sûriyê rûdabû ku ew dever nîzîkî sînorê Lubnanê ye ku pêşemba Bûrî jî bûyerek bê heman rengî rûdabû. Li aliyek dî Rojayîna Bûrî jî hin êrişên esmanî armanca bajarokekî dibin kontrola opozisyona Sûriyê ya çekdar de ew jî li gor rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan. Ew êrişî bajarê Orm el Kubra kiribû. Li rojavayê Helebê lê jêdera wan êrişan nehat naskirin. Heman rawangehê her wiha got ku di encama zincîrekî armanckiriyên esmanî de lê ser wî bajarokî 14 sivîl bûne qurbanî. Ku sê ji wan zarok in, serbarî bêdehan birîndar in û eger heye ku hejmar berivbilindbûnê ve biçe ku hin kes hene dibin xaniyên rûxayî de. Ew êrişên esmanî hevdemî wê yekê bû ku êrişên li ser parêzgeha Idlibê hatin kirin îna Bûrî ji aliyên rejîma Esed û hevpeymaniyên wê ku di encam de 9 sivîlan bêkêmanî jiyana xwe jê dest dan.